Bi zanebûn û vîna hezkirina jin û jiyanê dijiyan û didan jiyîn Şehîd Bêrîvan û Silava. Çar demsalê xwezayê dijîm nava xaka Kurdistana pîroz de berhemê xwe dibaran ser şopên dîrokê. Her dilopek baranê dibû tovek û her tov weke zarokekê di hemêza tîrêjên rojê de dihat hemêzkirin. Bedewî û zindîbûna xwezayê silav dikir mirovahiya kedkar. Kêlî bi kêlî ji nû ve danasîna civakbûn û kurdbûnê dihat afirandin. Her rêwîtiyek li niştîmanê rêyek nû ji bona azadî û serkeftinê bû. Dipirsin, Gel li Rojavayê Kurdistanê ev qêrîn û bengewaziya çi ye? Ango digotin, careke din sînemeya Amûdê hate şewitandin. Kesekê nedizanî li wir çi diqewime. Digotin, ne silavek ne jî bêrîvanek tê, em jê bipirsin. Êş û jana dubarekirina dîrokê her kes xiste nava tirsek ku pir kesan gef dixwarin ser Rojava. Ma qey dema roj diçe ava, di berbangê de careke din şewqê nade ji rojhilat heya rojava. Pirs dikirin ka wê kî silav bîne, wê kê bêrîvan bîne zozanan. Rojê bedena keça kurd de şewq da, tîrêjên xwe keziyê şervana da hûnandin. Ji bona wê dibêjin zarokên agir û rojê. Weke navê xwe jiyan kirin her du rêhevalên dozê, weke gerdûnê hatin naskirin, weke destpêkekê ji bo dîrokê, weke pekrewanên şopdarê Zîlan, wek şehîdê meha Gulanê navê xwe nivîsandin nav lehengiya berxwedanê de. Heval Silav û Bêrîvan di şoreşa Rojava de mohreke xwe li tekoşîna jin danîn, bi sekn û berxwedaniya xwe ji nû ve dîrok nivîsandin. Serkeftin û nasnameya jina azad Ji xwe re kirin çek û al û heya şehadeta xwe her du heval bi zanebûn û vîn û hezkirina jin û jiyanê dijîn û didane jiyîn. Yek ji rê hevalên wa yên doza şervanê YPJ'ê Azadî Helepçe di derbarê salvegera şehadeta şehîd Silava û Bêrîvan de axivî û got. Şerên destpêkê ku li Rojava de çêbûn, şerên Efrînê de, ew hevalna jî Bi berxwedaniyekî mezin tevlî şer bûn. Her diha xwestin vê berxwedaniyê her zindî bikin. Qebûl nekirin wekî çete yan bi navên cuda cuda wê herêmê dagir bikin. Wê çanda wê herêmê binpê bikin. Ji ber wê jî berxwedaniyên mezin kirin. Azadî wiha gotinê xwe bi dawî kirin, Rêhevalên me yên şehîd dîrok ji nû de nivîsandin û rihê berxwedanê her zindî hiştin. Em jî weke şervanên YPJ'ê soza me heya dawî ew e ku em li ser şopa wana bin û rihê berxwedanê her zindî bihêlin. Yanî mîna gotinê dawî jî Min got ew hevalna berxwedanî parastin. Îro em jî şervanên YPJ'ê ne. Li ser wê mîrasî em rûniştine. Parastina wê mîrasî pir girîng e û her wiha dewamkirina wê berxwedaniyê, xwedî derketina li wê dîrokê pir girîng e. Em got em jî wek şervanên YPJ'ê yanî heya dawî jî em her hewl bidin wê berxwedaniyê biparêzin. Diha wê berxwedaniyê li her cî ava bikin, li her cî belav bikin. Silava yek bû şehîd ket, Birîvan yek bû şehîd ket. Ama niha em dibînin bi sedan silava hene, bi sedan Birîvan hene. Ew jî tê wateyê ku him nav wekî gel dixwazin wê dîrokê zindî bikin, wê kesayetma zindî bikin û him nav me wekî artêşa jin dixwazin wê kesna zindî bikin û her daha yanî soza me bi wana re jî pratîka wê de tê diyarkirin. Her berxwedanî mezin dibe, her berxwedanî daha Berfereh dibe, soza me jî her bi wana re pêk tê û em ê jî her tim soza xwe pêk bînin.